Em ê bera xwe bidin em lîstikgeha Heysem Kico ya bajarê Qamişlo ji wê derê peyamnêrê me Şervan Mehmûd beşdarî me dibe ji xwe li wê lîstikgehê îro şahiyeke girseyî ji bo pîrozkirina salvegera şoreşa 19 Tîrmehê tê lidarxistin. Şervan dema te baş be şahî gelo dest pê kiriye xelk kom bûne bernameyên şahiyê çi ne tu bi me re parve bikî kerem bike. Belê Novîn silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV. Ji xwe destpêkê em 19 Tîrmehê yazdemîn salvegera şoreşa Rojava, şoreşa 19 Tîrmehê li Bakurjlatê Sûrî li tevahî gelê herêmê û li temaşevanê me pîroz dikim. Ji xwe em dizanin îro 19 Tîrmehê ye bi vê bûneyê yan jî bi pîrozkirina vê roja pîroz Li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê îro şahî û pîrozbahî hene. Ji xwe niha jî ez li qada yan jî stadgeha Heysem Kuço me ya li bajarê Qamişlo. Îro wê li vê derê xelkên bajarê Qamişlo bi tevlîbûna xelkên Amûdê ya navçeya Amûdê û navçeya Tilhemî jî di heman demê de wê Yazdemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê wê li stadgeha Heysem Kuço pîroz bikin. Ji xwe îsal di bin dirûşmeya Em ê bi rihê şoreşa 19 Tîrmehê Rêber Apo azad bikin û netewa demokratîk pîroz bikin bi serpereştiya Rêveberiya Xweser a Herêma Cezîrê îsal şahiyê pîrozbahiya 19 Tîrmehê li Herêma Cezîrê hat lidarxistin. Ji xwe ku em zêdetir agahiyan di derbarê pîrozbahiya 19 şoreşa 19 Tîrmehê nas bikin him jî amadekariyên ji van şahiya re em nas bikin bi min re jî Mihemed Xêr Elîka ango birêz Mihemed Xêr Elîka endamê komîteya amadekar a şahiya bajarê Qamişlo em ê jê pirsin ka ji kengî ev amadekarî tên kirin û çawa em hûrguliyên zêdetir ji mêvanê xwe nas bikin. Belê birêz Mihemed Xêr Elîka tu bi xêr hatî. Ser seraser çava ji bo Ev derfetê we da me em jî nerînê xwe bidin wek komîta amadekar. Bi rastî jî ev du roj li vê qada navçeya navê Heysem Kiço. Ev du roj em vê qadê dixemilînin nûneyên Rêber Apo bi alên cuda cuda alê tev demê YPG, YPJ, alê ala Saziya Malbatê Şehîda û nûnerên sûretên şehîda. Êge em gihiştin vê rojehanê. Ji bo vê jî ev hazirkirina û xemilandina vê qadê ji bo wilo jî bengewazî ji bo miletê Qamişlo, miletê Amûdê, miletê Til Hemîsê, miletê Tilberekê bên vê qadê ji bo şoreşa 19 Tîrmehê a sal vegera 11 emîn em li gelê xwe pîroz bikin û li Gelê mantiqê bi temametî bi hemû gelan em pîroz bikin û bi serî de Rêber Apo jî em ê pîroz bikin. Ji bo vê jî ev qas hazirî me kirin ji ber şoreşa 19 Tîrmehê şoreşkî pir girîng bû ji bo mantiqa Bakurê Rojhilatê Sûrî. Ji ber hemû gel li ser vê axê jiyan dikirin û te ew gelana jî wek gelê Ereb, wek gelê Siryan Bi hev re mil mil dan gelê Kurd û di hemû cûreya de, di nava şer de, di nava hereketa siyasî de, di nava karê xebatê komîna de, di nava şaredariya de, di nava hemû sazî û heye û muesesatê me de cihê xwe girtin. Ji bo vê jî em gîhan wek roja îro ev şoreşa girmahiya 19 Tirmehê. Bi rastî jî ev salaya ev salekî bi germaya 19 Tirmehê em ê Wek dibêje dijmin têk bibin û em ê Rêber Apo di nav xwe di fîzîkî azad bikin û em ê netewa demokratîk pîroz bikin. Belê birêz Mihemed em dixwazin vê jî pirsin ji we ji xwe niha em dixwazin nas bikin jî. Niha yazdemîn salvegera şoreşa nozdeh Tîrmehê hûn bi bi çi coşê pêşwazî dikin him jî wek peyama pîrozbahiya we ji bo xelkê herêmê çi ye hûn dixwazin çi bêjin yanî? Ji xwe pîrozbahiya nozdeh Tîrmehê Bangewaziya me ji bo gel bi rastî jî şoreşa 19 Tîrmehê ev 11 sal emîn derbas dibe. Heger ne ji vê şoreşa hanê ba, ne ji bo ev xort û qîzê me êg li ber xwe dan ji 11 sala û hetanî roja îro derbas dibe. Bi rastî jî bi hemû îmkaniyatê xwe bê teredid heta dawî li ber xwe dan û hemû qadê xwe û û bakurê rojhilatê Sûrî parastin bi hemû renga renga bi hemû rengê gel parastin ne ji bo gelê Kurd tenê. Ji bo wilo jî her gel tev li vê şoreşê bû û heta nîgihan asta şehadetê ji ber ev şoreşa 19 Tîrmehê giha 10,000 12,000 şehîd danîn, 25,000 hetanî 30 birîndar me danîn. Ji bo vê jî ev salaya wê salekî herî giring bi ji bo ji bo gelê mentiqê bi temametî Bakurê Sûrî Rojhilatê Sûrî û em ê dîsa kinê wek dibêje bi sozê xwe bi hemû gelê xwe em ê li ber xwe bidin hetanî ki em bigihin asta ki ew şehîdê me li ber xwe dan heta roja îro bê teredid em gihandin vê projeya hanê wek 11 sal emîn em ê jî xeta we bişopînin hetanî ew armancê ki li ser dimeşiyan û xwe tedhiye kirin xwe fîda kirin ew armancê wana em soz didin em ê wan armancê wana pêk bînin em ê tim û tim li ser piya bin em ê heta dawî li ser piya bin ji bo ew ked û taba wana bela sebeb neçe. Belê gelek spas ji bo beşdarbûna ji bultena me kêfxweş bûn spas dikim. Ez jî gelek we spas dikim ji bo ku we ev derfet da me me dengê xwe bela kir. Silav û rêz ji bo we. Serkeftin ji bo we. Belê Novîn ji xwe wekî te dît jî axaftina mêvanê min Mihemed Xêr Elîka ku endamê Komîteya Amedekar a Şahiya pîrozbahiya 19 Tîrmehê şoreşa 19 Tîrmehê li bajarê Qamişlo bû ku niha ji bo ku ev roj bê pîrozkirin ev du roj zêdetir amadekarî tên kirin ji xwe niha jî stadgeh bi alên Rêber Abdullah Ocalan bi wêneyên şehîdan hatiye xemlandin him jî ji xwe hêzên ewlekariya hundirîn li kêlek hêzên parastina civakî HPG derdora stadgehê bi temamî kontrol kirine diparêzin da ku ev şahiya yazdemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê bi kêf û xweşî û bi coşeke mezin bê pîrozkirin. Ji xwe tê ji xwe hêjayê gotinê ye jî ku wê şahî li seranserî herêma Cezîrê saet heftê êvarî dest pê bike. Ji xwe niha jî hêdî hêdî di van kêliyan di gel berê xwe didin qadên pîrozbahiya yazdemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê. Belê gelek spas peyamnêrê me Şervan Mehmûd ji bajarê Qamişlo li lîstegeha Heysem Kijo beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo tevlîbûna te Şervan.